Ev strana ha ser zilamkê dibêje, navê wî Elîazir bû. Ewî gelî feqîratî ser vê dinyayê xwar. Şixul dikir nik yekê melîk û zengîn. Belê ewê zengîn fikir dikir pereyî wê wê xilas bike. Bes Elîazir mirovik rêka Xwedê bî wek Xwedê diviya dikirin. Rehma dilê wî de tiştik bî û rehma dilê yê zengîn de tiştik bî. Ez vê stranê şewe re bêje ser Elîazir û mirovê zengîn. Belê zilamek hebî navê wî Lêazir bî. Ew feqîr bî şixulî li cem melîkî. Daxwaza wî ew bî qeta nanî bixwe. Belê wî melîkî nan tavê li ber seyaya feqîrê Lîazir diviya qeta nanî bixwe. Diviya bi te'ba xwe û xwehdana xwe bixwe. Belê ew ê zengîn digot, Ez ê bidim seyî û ez xwarinê nadim te. Xelkî nadahî bibînîn, evî lê hazirê he ji bo xatira Xwedê êş û elem xwarê. Belê rojê giş rojê Xwedê hatin. Birayê Melê Azir mirî û ew ê zengîn mirî. Her kêkê heqê xwe standî li nik Xwedê. Ez dibêjim we yê feqîr Êlîazir çûbû di kûşa bavê me Ebraham de. Ew ê zengîn ketibî nîva cehnemê de. Hewar hewara wî bî. Digot bavê Ebraham ez xulama hêviyê dikim. Tu bêjî birayê Lîazir were destê xwe bike ava cemidî te bike lêva min de. Belê ez şewitîm li nêvî agirî de. Gelî xelkî na tobe bikin werin nik Mesîh da halê we nebe wek wî zilamê zengîn. Bawer bikin kesê neka wî xilas ke ji bo navê Mesîhatî we xilas ke. Belê wî yê zengîn di wî agirî de digot, Bavê me Ebraham! Ser vê erdê hene. Ez xulama we ez hêviyê ji te dikim, belkî birayê min Lêazir ji nav miriya rabe. Da birayên min bibînin yek mirî rabî. Bila biçi pêşiwa tûbe bikin werin rêka Xwedê û Mesîh bigirin. Wê halê we bi halê me. Belê babê me Ebraham got, Kurana wa Madem Mesîh hat xelkê bawerî pê nekirin û tûbe nekirin, heke yek ji miriya jî re bi bawer nakin. Heger birayên te û xelkê te divê axaftina Xwedê bipîsin, belê li erdê Abraham li wir e, Xwedê li wir e, Mûsa li wir e, Êliya li wir e. Mexseda wî digot Encîl li wir e.